Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ekserê hîlaka ummeta min bi çava ye. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin innel eyne tudxilu racule el qebra ve tudxilu el cemele el qidra. Bêjtin çav wel însanî diketin, însanî dikujîtin, ke dê mirî tu şet qebrî de û dê wel hêştirê ketin ev hêştira tova mezin ke mecbûr bît Xudanê wê vekuşteve û bişte di qazankê de û bête xwarin. Heke em bên sekinê bo çi me biya behs kin birê misliman rastî gelek alem xwe naparêzîtin û û sehna ketê aya diştifê te parastin tehsînata û tiştata belku alem çî dixwe tîşî tiştê wezif ket ke bête çavîn kirin. Gelek ku dimînî tiştê xwe dê aşkira kin mesen dibînî eyal mesen biçikê xwe dê ciwan kin û li fêsbûkê dê îne xwarê û ev e kurê min filan e û kurê min filan e bi tey piştî mudekî nexweş bû. Yan dibînî dayike dê biçikê xwe ciwan ketin û bete derê û bê tehsîn kirin û bê pêvexwendin û Yan dibînî li Facebookê dîne xwe ev kurê min ewil bû hûlê te hew gelek ku dibînî salek du sal ewil sê sal piştî te yê salekê welê hat her di rast bîtin. Sixir birê misilman sebeb çava. Berwên dê pêxember sal sem yê nîşame doy birê misilman em wextê şûlekê dikeyn berî şûla me cêbecê bîtin em şûlê veşortî bikeyn. Isteînû ala încahil hewaîc pêxember sal bil kîtman fe inne kulli zî ni'metin mehsûd. Heke însan vê şûlekê biket Wextê vê şûrê dikete wan berî biketin, biloke şif neketin, da şûra wî çiku da cebecê bî, çiku hemû ni'metekê hesadeta hey.